Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 254. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Ebdulezîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em behsa xêr û fezîleta cîhadê dikî, yanî xwe êşandina, xwe westandina di rêya Xwedê de ji bo serfiraziya dînê Îslamê û ji bo bilindahiya û parastina misilmana welatên Îslamê himberî dijminî û himberî dijminî xwe êşandina vê rêya heda ku çiqa xêr e. Çi bi canê xwe, çi bi malê xwe, çi bi ilmê xwe, çi bi devê xwe mû xwe vê rê de biîşîne ka xêra wê çawa ne, em ser vê behsê disekinyayî. Em guhabî hedîsa 1344 ê. Gora Rîza Riyadussalihînê dibêje we en Ebî Mûsa radiyallahu anhu ji Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin Xwedê jî razî be enne e'rabiyen eten nebiyye feqal Erebik kûçel, erebê deştê, hot ce erebikê deştê hot cem Pêxemberê Xwedê, got, Ya Resûlallah, er-reculu yuqatilu lil-mexnemî, wer-reculu yuqatilu liyuzkera, wer-reculu yuqatilu liyura mekanuhu. Vêca got mirovek heye recul er-reculu zelamek heye yuqatilu lil-mexnemî ji bo xenîmetê, ji bo serwetê û mesela em jî malê dinê ji destê dijmin derîne û bibe ji xwe re ji bo xenîmeta herbê şer dike. Ev yek. Wer-reculu yuqatilu liyuzkera yek dijî daqano bêjin daqano navê wî bilav bibe. Daqano bêje filan kes zelamek qehreman e, zelamek şuca e û cesûr e û ceger e û zerav e. Wer-reculu yuqatilu liyura mekanuhu daqano yê zelamek sisê heye daqano dereca wî bixweyî bêje çiqa zelamek eşraf e, çiqa zelamek mêrxas e filan. Ji bo qasê şer dike û belê we fî rîwayetin gora rîwayetik di de yuqatilu şecaeten we yuqatilu hemiyeten ji bo cesareta xwe xel bijîn zeramek cesûr e yan jî ji bo irqê xwe ji bo qewmiyeta xwe ji bo qebîla xwe em bijî em bijî ji filan qebîleye ser qebîla xwe re tê ji filan irqê sirf ser ser irqê xwe şer dike. Vêca femen fî sebîlillah ji vayên he kî rêya Xwedê de kî rêya Xwedê de we yuqatilu ğedaben yan jî bo bo hêrsa xwe enirya xeyîdya û yanî ji dijmin gel enirya xeyîdya dijmin re şer dike ji bo xezeba xwe ji bo erna xwe ji dijmin dixeyid û dienire vêca kî ji vayên he di rêya Xwedê de ne. Em dîsa bêjmêrî yeke ji bo malê dinê. Yekê de ji bo navê xwe, yê sisê ji bo dereca xwe, teqeno derecayê bilind bibe li nav civakê de, yê çarê ji bo cesareta xwe bijîn çiqas cesûr e, yan jî ji bo irqê xwe û qebîla xwe an miletê xwe, irqê xwe û yê yan jî ji bo xezeba xwe, ji bo hêrsa xwe û erna xwe vê erna xwe yanî tatmîn bike, ji bo wê qasê şer dike. Femen fî sebîlîllah, ji vê ji vayên he hemiya kî ci li rêya Xwedê de ye. Mesela bê kuştin dibe şehîd û xalib bibe, serdest bibe, muzafer bibe dibe xazî. Yanî dereca wî bilind be. Kî ji va hûliye? Feqale Resûlullah, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men qatele litekûne kelîmetullahî hiyel ulya. Yek ji vayên he tinê jî ne rêya Xwedê de ye. Ewên me gotî yek tinê jî ne rêya Xwedê de ye, sirf ew kes e rêya Xwedê de ew ye ku Şer dike, tekoşînê dike, xwe diêşîne, diqeno hukmê Xwedê serdest bibe, dînê Xwedê serfiraz bibe, bilind bibe. Fehuwe fî sebîlillah. Aha ev e rêyê rêya Xwedê de. Ev e heke bê kuştin yê şehîd be û heker muzafer be û yê serdest be yê xazî be. Dereca wî dîsa cem Xwedê bilind be, ev e yê rêya Xwedê de. Muttefequn eleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Belê, hedîsa 1345. Ve an Abdullah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma, ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî û bavê wî razî be, qale gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam hûlî got, Ma min gaziyetin ew seriyetin texzu fetegnemu ve teslemu illa kanu qed teaccelu thuluthey ucurihim ve ma min gaziyetin ew seriyetin tuxfiqu ve tusabu illa temme lehum ucuruhum. Gotiye çi Pêxemberê Xwedê? Gotiye ma min gaziyetin yanî em jî mifrezeyek, filqeyek, esker, leşker biçe cîhadê, biçe xezwê, xezwa kofra, himberî kofra mucadele bike, ew seriyetin yan jî em bijî hinek leşker hinditir biçin xezwê, cîhadê, fetexnemû, dijmin bişkêne, bişkênin, xenîmetê dest xwe bêxin, malê dinê dest xwe bêxin, weteslemû, Tip wanê bi sax û sal bi silamet vegerîn werin, îlla kanû qed teeccelû thuluthey ucûrîhim, eva ji sê behra du behr mukafata xwe li dinyayê de dest xwe yê xistine. Yanî mukafata xwe kêm kirine ya dinyayê ya axretê. Yanî sêhka mukafata wan maye li axretê, du behr li dinyayê de dest xwe yê xistine. Çi tişt e? Xenîmet û silametî. We ma min xaziyetin ew seriyetin. Vêca em bijî xaziye çawa? Yanî ew ê ku çin xezwê. Em bijî hin leşker, hin leşkerên îslamê, misilmanan biçin xezwê, biçin seferê dijî kofra, ew seriyetin yan jî mifrezeyekî biçe. Yanî hin eskerê hinditir. Tuxfiqû we tusabû. Tuxfiqû yanî em bijî mexlûb yanî çi musîbetî bê serê wa we tusabû birîndar bibin. Belê yanî xenîmetê dest xwe nêxin û yan jî birîndar bibin îlla temme lehum ucûruhum. Xenîmetê dest xwe nêxin yan jî birîndar bibin û yan jî her du her du bê serê wa û mukafata we temam e. Axretê yê mukafata xwe ya hemiya dest xwe bêxin. Yanî ji sê behra sê behr, ji sa sisê mukafata wê dest xwe bikeve. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be, cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa 1346ê, Ve an Ebî Umamete radiyallahu anhu enne raculen qal, Ji Ebû Umame hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje zelameke got, Ya Resûlallah, î'zen lî fis siyahetî, Ya Resûlê Xwedê ez da min bide ez ê biçim siyahetê, ê biçime ji xwe re bigerîme, seferê, siyahetê. Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Înne siyahete ummetî el cîhadu fî sebîlillah. Nexêr, here cîhadê. Here cîhadê, ew jî sefer e. Siyaheta ummeta me cîhada li rêya Xwedê de ye. Yanî ummeta me lazim e welê seyahetên beyhûde nekin. Yanî ji bo ji bo cîhadê biçin seyahetê, biçin seferê. Ji bo xizmeta dînê Îslamê. Belê, Ezze we cel, fî sebîlîllahî ezze we cel, rêya Xwedê ew Xwedayê ezîz û celîl e. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin ceyîdin, ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye bi senedik rind, bi senedik qenc, bi senedik ne zeîf. Hedîsa 1347. Ve an Ebdillahî bnî Amr bnîl As, Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, radiyallahu anhuma, Xwedê ji wî bavê wî razî be, anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûrî gotiye, Qefletun ke xezwetin, qefletun ke xezwetin, yanî fitilandin jî weke xezwe ye. Em bijî çû seferê û dijmin nedîtin. Rasta dijmin nehat, dijmin cesaret nekir bê pêşberî wan. Yanî rasta dijmin nehtin, şûn ve fitilîn, fitilîn vegeran mesela memleketê xwe, mala xwe, ew jî weke şer e, yanî her ji wekî çoyîn û mucadele kirîn, tekoşîn kirîn bi dijmin re û şer kirîn, hatîn ferq wê nake. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin ceyîdin, ev hedîsa Ebû Dawud bi senedik rind, bi senedik baş, ne zeîf neqil kiriye. Hedîsa 1348ê, Ve anis-Saîb ibn Yezîde, Ve anis-Saîb ibn Yezîde, radiyallahu anhu, ji Saîbê kurê Yezîd hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qale, Lemma qedime'n-nebiyyu min ğezweti Tebûk, teleqqahu'n-nas, Wextê Pêxemberê Xweda aleyhîssalatu selam ji sefera Tebûkê. Tebûk çi bî? Qonaxa mehkê ji Medînê dûr bî û dijî Romê, dijî leşkerê Romê pêxemberê Xwedê derket û welî mehekê bi rêve çû. Lê belê leşkerê Romê Bîzansê cesaret nekir, ceger nekir bê himberî pêxemberê Xwedê tirsaha. Vêca qederkê mal wê de jî pêxemberê Xwedê midetkê ma hûviya dîsa nehtin. Vêca wextê fitilî vegera Medîneyê Teleqahu nas û însan çand pêşiyê. Însan çand pêşiya Pêxemberê Xwedê, Fetelaqeytuhu me'as sibyan, ez jî zarok bîm û digel zaroka ez jî çand pêşiya Pêxemberê Xwedê, ela seniyetil weda, ser girkê seniyetul weda'ê, girkek li Medînê ye, jê re dibêjin seniyetul weda. Yanî qesîdeyê her dibêje, Tala'al bedru aleyna min seniyatil weda'î, wecebe şukru lillahi ma da'a lillahi da'î. Wecebe şukru aleyna ma da'a lillahi da'i ha ez jî çûm wî girkê û malûm ew girkê girik ser rêya Medînê ye ew ê ku daxilî Medînê bibin wî girkê re ber wî girkê re derbas dibin ez jî çûm ser wî girkê hîviya peyamberê Xwedê pêşiya peyamberê Xwedê. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Belê. Ha. Ve rawahul Buxarî feqale. Veca Buxarî cih dayê ev qisme, ev qisme hel kitêba xwe da, Zehebna neteleqa Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, em çoy pêşiya Pêxemberê Xwedê, me'as sibyanî, digel hin zorûk, hovalên xwe, îla seniyetil weda, heta em çoy bo seniyetul weda'ê, em li wê dê me, em moyî hêviya Pêxemberê Xwedê heta were. Hedîsa 1349 Ve an Ebî Umamete radiyallahu anhu ji Ebû Umame hate neqilkirin Xwedê jê razî be, anen Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme ewî jî ji Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam neqil kiriye. Qale, Pêxember hûrî gotiye, Men lem yexzû ew yucehhîz gazîyan ew yexluf gazîyan fî ehlihî bi xeyrin esabehullahu bi qari'atin qeble yewmil qiyame. Men lem yexzû, kesê neçe xezwê, Neçe cîhada dijî kofra. Û ew yucehîz gazîyan yan jî gazîkê yanî leşkerêk mucahid em bijî ser û cil neke. Yanî bijî silaha wî nedetê û cil û bergê wî nedetê yan jî heywanê nedetê lê siwar be. Zemanê me de ku çi ohlîkarî yanî ohlîkariya mucahidî neke ya malî ew yexluf gazîyan fî ehlihî bi xeyrin yan jî Neçûwe xezwê, cîhadê, û hilîkariya xazîkê jî, yanî yê mucahidkê jî nekiriye, lê belê hoş jin û zarokê wî maye. Şûn û va, hoş jin û zarok û malê wî maye. Ha, kesê vê neke, yek ji vayê he neke, esabehullahu biqari'atin qeble yewmil qiyameh, ji beriya roja qiyametê Xwedê belakê bîne serê wî. Divê muheqeq mû yekî ji va pey bîne, yan mû bi xwe biçe mucadela dijî kafira, û ji bo zafera dînê îslamê yan mû ohrîkariya mucaheda bike, xaziya bike û yan jî mû çi bike, mû haş jin û zarokê mucahid û xaziya hebin heta ew bifitilin mala xwe. Heke mû yek ji xwe jî neke, Xwedê ji beriya roja qiyametê yê belakê bîne serê mirovî. Xwedê muhafize bike. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin, ev hedîsa Ebû Dawud bi senedek sehîh cih daye li kitêba xwe de. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersek ya me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.